براستی بری دماکی گلکی هول دداک و ام خولەکە زمانی کوردی لەڤەر لە هەنۆڤەرێژی ئەم ئامادە بکن لێ مخابن چێنەت بوو ji ber kesê mamoste li vir nebûn jî an hekheban jî xuyaya demê wana jî nebûn ev tiştaya bi ser neket lê berî demakê jî midî mamostehozan ser û pela xwe danî bû got xwest diriya online re weşana zindî re ser xaleka di zimanê kurdî de biaxivê û bi rastî ez jî tê de hazir bûm û vê ramanahan ji mamoste re pêşkêş kir ge em wek xuleka zimanê kurdî rêzmanî em diriya weşana zindîn re em çêkin mamoste jî yekser erê kir û ez gelekî kêfxweş bûm bi rastî û ji ber vê naşî min ji heval û dostê xwewana re şandin kesê dixwaze bejdar bibin û ji mareka baş ji sereserên Kurdê me Ewropa wek dibêjin tê de bejdar bûn ji bajarê Swêd û li Almanyayê û endamek dîdwas bawer min ji Rojava jî hebûn. Tevî gelek cara astengî û zehmetî datin pêşiya me wek bûn dizanin jiyana Ewropa jiyanekî zor e gelek ji me hebûn îş dikirin an xwendevan bûn lê bi rengekî giştî ew wanê gilme diçûn me carekî din jî mamoste ji wana re şirove dikir bi rastî ezmûna me bi dawî hat û gişa jî bi jimarekî gelekî baş bi ser xist ev wek dibêjî bi xêra mamoste Hozan bû spasekî gelekî mezin ez jê re çînim ku bi wî şêwayî xwe xweş û bi wî devkenîna xwe vê korsehanê herojê ji me re şirove dikir saetayî xweş malayî ava û hûn hemî bimîn xweşiyê de. Ez wekecek li Almanya mezin bûme nîvsandina me Kurdî gelek şaştî tê de hebûn û servê tişta min nizanibû. Piştî vê kursa Kurdî ji mamoste Hozan ez ser gelek tişta ve bûm û xwendina min baş bû û nîvsandina min gelekî baş bû. Ez gelekî spas ji mamoste Hozan dikim û alan dikim inû ev rêda pêşiya me. Ez weke pejdarekê ji bajarê Efrînê di kursa zimanê Kurdî da bi pêşketina me gelekî kêfxweş im. Ez spasiya mamoste Hozan dê şewî dikim û derfeta fêrbûna zimanê Kurdî da me. Em fêrî rêzman, xwandin û nivîsa gotinên Kurdî kirin. Her wiha jî min dema korona bi sûdeyekî gelekî baş derbas kir. Ez gelek kêfxweş bûm ku ez vê kursê de bejdar bûm. Bi rastî min gelek sûd şêwergirt û gelek spasî ji bo mamoste Hozan ser vî dema wî û alîkariya wî ji me re û spasiyek ji alan re jî ku bi vî karî rabûm.